Beytucan vaka her hünermendî ya jî stranbêj ez bibêjim rolek parastina peyva Kurdî. Yani yek ji rolên hunermenda ew e ew parastina peyva Kurdî ye. Beytucan jî him peyva Kurdî him jî peyva herêmî parast birov dikare wê bibêje. Ji ber ku Beytucan ji afirandinên helbestê ya jî mûzîkê bêhtir ew stranbêjekî xwedî şîroveke taybet bû. Yani şîroveya wî taybet bi wî bû. Stranê kê bigotana wekû xwe digot. Wekû stîlê xwe, wekû hestê xwe digot. Ji ber wê yekê yani roleke taybet ku pê lîstê bi mirov nikare behs bike. Wekû her hunermendî, wekû her stranbêjî, Beytucan jî ji bo wî parastina peyva Kurdî bêguman roleke pir baş lîst. Mirov dikare wê bibêje ji bo wî Beytucan. Beytucan berî ku têkeve nava guhdarên Kurd, têkeve nava civata Kurd, nava civata stranbêj û hunermendê Tirk de bû. Pir cara digot yani wan dixwast ku ez wek wan bim û bixwaze nexwaze jî bandor li ser dihate kirin lê ew rihê welatparêzî ye, ew rihê Kurdayetî ye. Beytucan dixwast ku ew jî mîna hunermendên Kurd ji ber ku Kurd e, ji ber ku ji herêmekê tê zimanê Kurdî, çanda Kurdî, rihê Kurdayetiyê tê de bilind e, dixwast ku bi zimanê xwe wê hunera xwe, wî stîlê xwe yê taybet pêş ve bibe. Golwîr bima ya dina wan de bima belkî wî stîlê xwe yê taybet û bi Tirkî derdora xwe başî çê bikira. Inceh ew yê dixwast ku bi Kurdî vê yekê bike. Lê eger ku bi Kurdî bike gerek bedela wê bide. Bedela wê jî çi ye? Gerekî ji wê civatê qut bibe. û gerekî wekû em bi kurmancî bêjin peyna xwe hinek tişta xe, Beytucan ji we gelek hunermendên me wisa kir, peyna xwe gelek tişta xist û got ez ê bi Kurdî bistîrêm. Mesela gelek kes henê di dema wî di Kurd ewana na. Nav û deng û pere û jiyana xweş û tiştê de hilbijartin, ew î Kurdayetî hilbijar. Dema ku mirov Kurdayetî jî hilbijêre bêguman bedelê wê heye. Bedelê wê jî sürgün e ji bo wî Kurda. Koçkirin e.